Dirce. Ma Xwedê. Hatim cîkî tenha. Belê bi vîdeoyeke din merheba ji we re. Saet qenderê 11 û nîva ez ji Amedê derketim. Ez bi ber Tilhem ve diçim. Li Tilhem cihekî xweş heye li gor hevalê berê çûne dibêjin. Ez jî neçûme lê cara yekem ez ê biçim. Li ser riya Eyîlê ew riya nû û riya kevn cihê ku digihîje hevê. Yanî beriya bigihîje hevê tabelayek li milê rastê heye Baysu dinivîse li ser. Meriv di ber wê tabelayê de di riya asfalt de zift de xwe berdide û bi qenderê 15 kîlometre şûn de digihîje Tilhem. Niha ez jî li ser wê riyê me ne asfalta rê lê rê xweş xuya dike. Binê rê ez nîşanî we bidim rê bi vî rengî ye. Belê ez riya xwe berdewam dikim niha min motor şixuland û ez ê biçim. Belê niha ez dewam dikim. Îca ez vê riyê dixwazim hinek behsa we bikim. Yanî behsa vê riyê bikim. Ji Amedê dema ku mirov derdikeve rê ber bi Gêlê ve ber bi Eylê ve diçe bi qenderê 20 kîlometre di riya nû de li milê çepê qubeya Qasim Beg heye. Li hemberî wê qubê rêyek heye, riya gundê Baysu dibêjin. Mirov dikeve wê riyê û pişt re bi qenderê 15 20 kîlometre diçe. Her çiqas Ev herêm û ev ciyê xweş wekî seyrangehê wekî Telhem bê naskirin jî Şavelî îtiraz dikin, dibêjin ji vê herêmê re Şaveliyan tê gotin. Çaxê cih û genim hatiye yanî van rojayê bîçer bikeve van erdan baş xuya dike îca nizam ev erd erdê avî ne wela borî hene îhtimalek mezin ev cih û genimê avî bin ji ber wê baş xuya dikin Xwedê bereketa xwe têxê. Belê ji dûr ve çem xuya kir. Nizam hûn jî dibînin çemekî aveke paqiş xuya dike. Ber bi vî alî ve ez biçim. Ber bi milê avê ve ez ê biçim. Belê gava din bi marekî reş belkî metre û nîv bejna wê hebû derbasî nava erdê genim bû. Marê reş hûn dizanin bêzirar in yanî ji ber wê yekê we marê reş dema dît nebe nebe hûn bikujin zirarê bidinê. Yanî cihê ku xelk lê sekinîne û bêhna xwe berdane li jêr bû we dît lê ez niha bi jor ve diçim binêrim bê başqe çi heye weke din cînî xweştir belkî hebin. Em hatin ev der yanî ne saf dûrî Amedê ye û ciyekî pir xweş e. Yanî heqeten ez cara yekem e tême vir. Lê ez zanibûm ew qa nêzîk e û riheta riya wê xweş e. Niha berê çend cara ez ê hatibûma. Li vir wisa medrebeke biçûçik heye bacanê sor yanî firingî danîne. Yanî firingiyê bi vê avê jî niha wê çiqas xweş bin. Kêleka rê aveke piçûçik hebû. Berdidine ser van mişaran û bi vî awayî av didin. Hem hewayeke hênik heye, yanî bayekî nerm û xweş heye û hem ev manzere, ev dîmenên ji sirûştê û ji goşta Kurdistanê mirov Dilxweş dike. Çav û dilê mirov ronî dike. Av vêka zêde ye dibêjin qapaxê bendavê ji ber ku hatiye vekirin bendava Dîcle. Ev av ji bendava Dîclê tê çemê Dîcleyê ye. Ji ber ku qapax vekirine av jî zêde ye. Ji ber wê dema ku hûn hatin hay jê hebin. Eger hûn heya we jê tune be dibe ku bi carekê re av bilind bibe û eşya meşya wê li kêleka avê bi ber avê de biçin ya jî zarokê we bi ber avê de biçin ji ber wê divê hûn hay ji vê yekê hebin. Ez ketime vê kêleka qenalê û di vê riyê de ez berdewam dikim. Nizanim wê rê min ber bi kur ve bibe. Belê hatin cîkî tenha yanî ev der ji ber wesayît nikarin zêde werin ez bawerim bi vî awayî tenha ye ema ez nîşanî we bidim bê çi cihekî xweş. Meriv hema çadireke biçûk konekî li vir vede û ji xwe re li vir şev û roj bimîne çiqa xweş e. Derfetek wisa hebûna. Yanî derfet destê mirov de ye ama eger Mirov ne xwemxwir bûna bawer kin fikir ji vî fikrî xweştir tune bû. Binêrin bê ez li cîkî çawa me yanî serê keviya zinarekî bilind im. Xwedê neke ji vir de tiştek bikeve wê perçe perçe bibe. Ez niha bi motor hatim heyanî vir. Ez ê binêrim eger riyeke ku motor dikaribe xwe berde jêr ber çem hebe ez ê derbasî wir bibim û li wir dîmenên hê xweştir û baştir parve bikim bi we re. Li ser van tehta hinan. Vî awayî beybûn çêkirine, hinan navê xwe nivîsîne, hin kesa serê navê xwe û serê navê hezkiriya xwe nivîsîne, hin kesa îsyan nivîsiye, Diyarbekir nivîsîne û li vir jî yekê hezkiriya xwe li Kevir nivîsiya, nexş kiriye, li kevir nexş kiriye. Yanî yek negihîştiye armanca xwe ji ber wê sîtema xwe nivîs kiriye. Gotiye Sevilen nankür ise seven ne yapsın? Yanî ev jî ü û ö hûn dizanin pirsgirêkeke hin herêma ye ji xwe diyar dike bê ev kesê ev nivîsiye ji kure û ji kîja herêmê ye. Li vir jî bi heman awayî 2015 de nivîsek nivîsîne lê nivîseke îlankirina eşqa xwe yekê nivîsiye. Serê van tehta. Ferhad ji bo Şîrîn dibêjin çiya qul kiriye, teht qul kirine. Hezkirinê vî zemanî re cine kevirekî û ser tehtekê hema wisa xêz dikin û hezkirina xwe tînin ziman. Îca dibêjin çima ji me jî hez nakin û çima em nakevine dîrokê. Kuroma tiştekî hêsanî tiştekî rehet heye mal nexirab. Keç kur ferq nake. Yani zam li virê zam dara çiya ma qatilê wan tev şel'etî ne û bi vî awayî navka wan derketiye. Ez ê çend heba bigirim cem xwe ka ka bê dibe got çi bin. Bi vî awayî li vir sa çend dar hene. Belê motorê min li derê haye. Ew jî ji xwe re li vî çemê bi heybet dinêre li vê newal û geliyê xweş li vê ava zelal û ji dûr ve dengê çivîka tê. Hêvî dikim riyeke ku ez xwe berdim ber çem hebe. Niha min riyeke din dît. Ez nizanim heya kur diçe lê zêve xwe xwe di vê riyê de berdim. Riyeke bi çekê nexweş e. Lê diyar e traktor, mator tê re çûne û hatine. Ji ber wê ez jî ez ê xwe biceribînim. Eger dakeve heya ber çem ji xwe wê sax xweş be hem dîmenên xweşî wê derkevin. Di hedê ya Allah. Ev herî di hatinê de dibe ku zehmetî ji min re derxe. Yanî ne riya ku mirov têkeviyê. Min hewl da ez bisekinim lê ji ber motorê dî nikaribûm bisekinînim û serî min stand neçarî ez diçim. Nava van keviran de yanî min digot qey riya traktor e riya matora ye lê na wisa xuya nake. Dinêrin teht hene û ev teht ne tehtên ku mator dikaribin di ser re biçin. Êdî ji vir pê dest dibe qey rê tune ye lê ez nizam ema en ya baş ez li virê deynim motor. An jî ka hinekî din ez biçim. Yanî tiştê ku min kir ne tiştekî aqilane bû. Her ez têm ez dest çekî din herim, çekî din herim yanî şêm nayê serê min. Bi rastî li hemberî vê xwezayê. Berê. Ez sermest bûme belkî ji ber wê yekê min xwe winda kiriye wisa ha nizanim çi dikim. Lê ez hatim ciyekî wisa zor min motor anî heya vir. Hîca hêvîdar motor ji vir derkeve. Yanî nizam. Ka ez ê xwe berdim jêr îca. Bila motor li vir be. Yek silaveke piçûk heye. Çirkek heye. Nêvê şikeftê de wisa wek koskeke çêkirine. Ke belkî jî heywanê xwe dixin ez nizanim. Lê ka ez binêrim ev rê diçe kurê heger ev rê hê berdewam be ez ê motor hinek din werim. Oo. Ji dûr ve sam we dît lê li wir wek keleheke heye. Wek avahiyeke kevnar heye. Ez heta bir hatim ez ê hindî jî biçim. Yanî ez nizanim wê çi bê serê min ama ez ê biçim. Yanî madem daketime vir ciyê mayî jî ne ji vir ne kêmtir e. Ya Allah. Motorê min ne motorek wisa zêde bihêz e. 125 cc ye. Xurt e lê ne motorê van riya ye. Lewra ji bo van riyê bi vî awayî ez bawer im motorên cross divên. Lê min ne motorekî cross e. Tekerê wê jî ne tekerê van riya ne û motor gewdeyê wê jî ne gewdeyê van riya ye. Ha nizanim wan kevirên qul dibînim bê çi tê de heye. Ez nizanim lê wexta min ji ber got kêm ez ê biçim li vegerê binêrim cardin li wir. Yanî bifikirin nêzî 140 150 kîlogramî vî motorî heye eger serî ji me bistîne wê li ber çem bisekine. Merhaba ji te re mamo. Çaway? Aleykum selam. Kura? Tu zanî min ferq nekir ew der. Ez derketibûme ser viya lê êdî min ferq nekir ku ev der wisa kûr e. Tişt nabe ez ê lê ga li hêvîka daxîm ew ji bûna ku motor li erdê nekeve min. Erê binê wê ji bo li erdê nekeve. Hêdîka ez ê vêga di vir de. Hema bi paş tu dikarî birî bi xêra xwe. Süper. Bira hinekî din biçe. Tamam. Tamam ew derîce li erdê nakeve. Tamam. Hetanî ser çend diçe rê? Vallahi sem çem rê dare awa ji dare awa awa der ser çem dare de nav çaqilê kaçe derî zû çaqilê. Ha tamam naxwaze al vê koşê bihêlim. Herê evra xorî bir tu alê sina. Erê erê bira al vir be ez ê wisa dakevim. Raşt nika ye çewir jor cetunî. Ma Xwedê îca. Vallahi zor. Zor e. Zehmet e îca ew jî ma Xwedê. Hêvîdar wê derkeve. Yanî ji derketinê re problem tune ye ama ev cîn bilind in ya. Turga ne siya belki pek Na ez ê wisa bikim. Siya ne şu tehlikeli çi çi Rast e saeta te xweş wisa ye. Valla tekeye tamışı dişi bibe o da ne ki bakar ve buna. Na wala ez ê wisa bikim. Ana abi hatta xorê tek normal tune. O kibri. Tamam. Ez çalıştırmayacak ama yavaş yavaş çalıştırmayacak. Tamam. Tamam ez ê ew sebêdî. Erê. Di binê vî zinarî de avahiyeke bi vî awayî kevnar heye. Lê wala ez nizanim çi ye. Gelo yani Hey, çiçivîkekî delal. Rengê wê şîn e. Ego cûreyê van çivîka zanibin dikarin li binê vîdeoyê şîrovê xwe binivîsin. Di derbarê vê avahiyê de jî eger fikra we hebe hûn dikarin wan binivîsin. Belê yanî dibe ku manastir be yanî hûn dizanin manastir berê wisa di cihê asê de dihatin avakirin. Mîmariya wê jî dişibe mîmariya manastirên berê hûn dibînin. Lê Diyar e wek axur hatiye bikaranîn ev jî. Wekî hemû bermahiyên niştecihên ku hatine qirkirin ev der jî îro wekî axo tê bikaranîn. Yanî heywan tên li vir mexel dibin ji ber bêxwedî ye. Ev der hûn dibînin weke kulîn in yanî Lê eger manastir be dibe ku bi wateyeke din hatibe bikaranîn. Di hin dêran de ciyê ku bi vî rengî ne wek ciyê mezel, mezelên keşîşan di binê wê de dihatin kolan û bi cî dikirin lê ev nizanim çê binêrin lê di binê zinarekî çawa bilind de hatiye avakirin. Tesadüfî min dît haya min ji cî kimse tune bû. Ji ber ez bi motor di weriya xweş de yani ya ku we dît vê çiqa xweş bû. Di weriyê de daketim. Çav pê ketim ez hatim pêşî min xwest ez dîmenê wê bikişînim û nîşanî we bidim. Ez ê hinek lêkolîn bikim bê ev çi ye lê hûn jî di derbarê wê de hûn dikarin şîroveyê xwe di bin vîdeoyê de binivîsin. Kêleka çemekî wisa xweş bi wekî mar diherike û avahiyeke wisa bi tena serê xwe. Belê yanî ev der ji van kunên şikefta de diyar e ku berê gel milet li van re jiyane. Yanî çawa Li şikeftên Hesûnê, li Heskîfê û li Gêlê, li Eylê, li Godernê, li kêleka hemû çeman bi vî awayî avahî hene, li vir jî hene. Ev jî ji wê jorê avek diherike. Sûlaveke biçûçik e, ne sûlav e. Lê ji wir aveke wisa biçûçik diherike û xwe bi va tehtan ve berdide jêr. Belê ez bi van dîmenên xweş bi vê ava zelal vê vîdeoyê bi dawî bikim. Ji ber ez betilîm ez hatim hinekî ketime avê. Min bêhna xwe berda ez hinekî hênik bûm. Pir cemiliye. Cemidiye ev e. Hem şîpayê zêde ye. Yanî Di vîdeoya berdewamê de ez ê bi hemwelatiyekî ku ji vê herêmê re biaxivim û wê ew behsa van şikeftan bike, behsa serpêhatiya xwe bike. Ji ber wê ji bîr nekin ger hêj û nebûbin abone qenala min bibin abone û her wiha ji kerema xwe van vîdeoyan biecibînin û parve bikin. Heya vîdeoyeke din niha li xwe miqate bin bi xatirê we.